Yekîtiya Ciwanên Şoreşger û Yekîtiya Jinên Ciwan ên Herêma Firatê êrîşên hewayî yên dewleta Tirk li dijî herêmê û hedefgirtina pêşengên Rêveberiya Xweser û Qesedê bi meşekê şermezar kirin. Meş li navenda navçeya Şêranê li dijî êrîşên dagirkerî, cenga azadiyê ser bixin azadiya Rêber Apo misoger bikin û bi beşdariya bi sedan ciwan, endamên saziyên Rêveberiya Xweser û saziyên sivîl dest pê kir û li qada Şehîd Egîd a bajêr veguherî mîtîngê. Di mîtîngê de daxuyanî hate dayîn û tê de hate gotin, Her kesek şehîd dibe bi hezaran kes riya wî dişopînin û hate diyarkirin ku ew ê êrîşên dewleta Tirk li dijî herêmê bi şoreşgeriya xwe têk bibin. Beşdarên meşê dibêjin, dewleta Tirk azadiya gelê Kurd qebûl nake, lewma êrîşan zêde dike. Di dema dawî de dagirkeriya Tirk êrişê xwe li ser Rojava gelek zêde kirine. Ev tiştekî tenê tê zelalkirin. Destpêkê de ew pîlama dagirkera Tirk ku tecrîda ser Rêber Apo kirî bi bin ket, negihîşte armancê xwe. Ê dîtiya jî li ser koçberên Mexmûrê li wê derê jî xwe da ber pîlama xwe wir de jî bin ket. Li çiyayê gerîla jî berxwedana ku li wê derê kirî li wê derê jî bi ket. Êdinanî berê xwe bi tevahî da Rojavayê Kurdistanê. Çiyê xwe bi keşfê, bi dirûnê zêde kirin. Pêşengê rêveberê xweser ku Kurd dîtine li wê derê jî lê dire. Ev hedefa xwe, armanca xwe a yekem ew emanetê ku li vê derê çêdibe li Bakur û Rojhilatê Sûrî ew çêdibe ye, ew qayîl nabe ye. Ew vê emanetê qebûl nake ye. Azadiya gelê Kurd xeterî li ser xwe dibîne ji ber ku projeya ku Kurd pêşkeş dikin di şexsê Serok Apo de wekî dewleta Tirk xeterî li ser xwe dibîne. Ji bo navê jî êrîşî pêşengên ku şerê çeteyên DAIŞ'ê kirî wekî ku di Kobanê de çawa jina pêşengtî kir xwestin çeteyên DAIŞ'ê bişkînin. Êrîşên çeteyên DAIŞ'ê vala derxistin. Dewleta Tirkî Piştî ku çeteyên DAIŞ'ê li Baxozê şikestin, hatin tunekirin, hatin bidawîkirin, xwest wê tolê ji gelê Kurd hilîne.